Duh demjimêr yekê piştî nîvro cenazeya xebatkarê Kurd Îsmaîl Xelîl yê ku di zîndana rejîma Esed de di 27ê vê mehê jiyana xwe ji dest dabû, gehişt bajarê wî Efrînê li Rojavayê Kurdistanê. Ku bi coşeke mezin ji aliyê cemawerên Kurd ve li dergehê bajarê Efrînê aliyê Rojava hat pêşwazîkirin. Ofîsa Ragihandinê ya Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di ragihandinekî de eşkere kir ku Can Îsmaîl Xelîl yê pak ji aliyê Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve bi ala Kurdistanê hat pêçandin û piştre cenazeya Xelîl li gel cemawerên Kurd berive gundê wî Qermetleyê li navçeya Cindêrs ya Efrînê ve bi rê ket. Lê li ser rêbenda dergehê Cindêrsê çekdarên PYDê astengî li pêş wê cenazeyê derxistin. Lê Ebdurehman Apo di rûyê wan çekdaran de rawestiya û piştre ew cenaze berif zêdê wî ve çû. Li gundê Qermetlê xebatkarê Kurd Îsmaîl Xelîl bi xakê hate spartin. Bi beşdariya bi hezaran ji miletê Kurd û endam û kadroyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û serkirdayetiya ENKSê li Efrînê û li ser gora wî gelek gotin hatin xwendin ku tê de behsa kar û xebata navborî kirin. Îsmaîl Xelîl bi xwe ji gundê Qermetlê yê navçeya Cindêrs ya Efrînê ye û endamê Komîteya Şaxê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Efrînê bû û xêzandar bû bavê çar zaroka bû ku di dehê heyva dehan sala 2011 de ji aliyê rejêma Sûriyê ve hatibû girtin û di 27ê vê mehê de di zîndanên rejêmê de ji ber nexweşiyeke giran û kêmbûna xwarinê jiyana xwe ji dest da.